Yebne Adem, ya kurê Ademî, gazî kurê Ademî dike. Em hemî kurê Ademî ne, zuriyeta Ademî ne. Yebne Adem, ene beytü dûd, ene beytü turab, ene beytü xurbe, ene beytü wehşe, fema a'dedte lî. Ez mala axê me, mala tozê me, mala kêma me, mala tenê me, mala bê sebiriyê me, te çi kar kiriye? Ez bêjme hewe, ewilî bêjme xwe, pirsiyarê ji xwe dikem û ji hewe dikem. Hewe çi kar kiriye? Hink xwe dirist dikin, hink xwe hazir dikin. Gelî bisilmana gelek wextê têne vêrê mirin digetê ew gajî Xwedê dike ji nêka ka min bizivirîne. Heta îza caa ehedehumul mewt qale rabbi irci'ûnî le'ellî e'melu salîhen fîma terekt. Mirin gehişte hindeka ji nêka gajî Xwedê dike. Dîmahiya xwe dibînin, cihê xwe dibînin, zanin ku çi lê hat, çi hewl û quwetê dîne ma ji nêka dî gajî Xwedê ken. Li dinyayê gajî Xwedê nakin. Dinyayê li dûr Xwedê naçin, guhdariya Xwedê nakin, guhdariya pêxemberî nakin, guhdariya Îslamê nakin. Yê gelê cihêla xaseten gelê cihêla amane di vî wextî de, di vî demî de, ser vî demî fitne gelek zor e. Bara fitirê ji însana haj xwe nîne. Yê li dûv dinyayê keftî, yê li dûv dûv şehwetên xwe keftî. Karê xwe bikin bo rojeka hosa, bo gaveka hosa, bo saeteka hosa, da ji wan nebin ew ê mirin getê şirîka bêjî ka min bi zivrî neve, leellî e'melu salîhîn. Ez gela ji vê axivînê bêjim, aha nûke li vêrê çêdibêt vanê em hemî gunehkar în, bes hin gunehê hindeka meztir î şêt hindeka. Çêdibê li vêrê ev mirovê ku gelekî gunehkar dê bêjît wextê ez zivrim ev mal, bes e bila bes bît. Bila bes bîtin. Bes Subhanallah tebîetê însanî zû bi zû guneha nahêlê. Dê zivrî wextê çîte mal dê vêrê ji bîr kir. Pêxember bêjte me Ekthîrû mîn zikr hadimil lezzat. Gelek bîne bîra xwe ewa lezzeta dibirînî kin. Ya Xudanê erd û esmanan. Ya Allah tu rehmê bi me hemîya bibî. Ya Rabbî tu tewbê danî ser me. Ya Rabbî ev ê di vêrê hazir bî tu gunehet hemîya bixefirî. Tu cihê wan têde nîveka biheştê gel pêxemberî. Ya Xwedê em dua ji te dikin tu rehme bi wî rehme. Cihê wê xweş key, qebrê wê ron key. Ya Rabbî tu efû aza key. Ya Rabbî ew ê xelkê vê mixberê ehlê vê mixberê mixberê dinyayê hemî misilmana ya Rabbî tu rehmê bi heywa bibey. Ya Xudanê erd û esmana tu me sax key bisilman. Ser kelîmet La îlahe îllallah Muhammed Resûlullah eleyha nehya we eleyha nemût we eleyha nelqellah. Hal ser vê ew ê ser vê bît wellahî li dinya xwe xweşiyê bet, li mirinê dê xweşiyê bet, biheştê dê şad bît înşeallahu teala. Xwedê careke dê em dua ji te bikeyn tu tewbê daniye ser me gunehên me hemiya bixefirînî. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. Ve sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwedê şeva hemiya razî bîtin. El Fatiha. Selam.